Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Eger mirov di sîstemên dîrokî de bi vê çarçoyê çav li rewşa demokrasiyê bigerîne wê bi kêrhatî û hînker be. Têgihîştina dîrokê heta roja me ya îro bi paradîgmaya zumreya şerîqtidarê li hev hatiye sererastkirin. Ji seferên komkujiyê re yên ji bo xenîmet û talanê hatin kirin bi hêsayî qulpa şerên pîroz bi wan ve hat kirin. Têgihîştina Xwedê ya şer ferman dike pêş de birin. Ji bo şer şêwazên vegotinê yên herî balkêş peyda kirin. Heta roja me ya îro jî bi şeran her tişt tê heqkirin. Bi kurtî ya bi şer bi dest tê xistin heq e. Di binê heq û hiqûq de şer hat bicîkirin û ev têgihîştin şêwazê hebûnê yê dewletên serdest bûn. Weke mantiqekî giştî têgihîştina Heqê te bi qasî tu şer bikî heye mîna rêbazekê cih dît. Ev zîhniyeta weke biqîre û bibêje yê li heq dikere divê zanibe şer bike cewherê felsefeya şer e. Ev zehniyet di hemû ekolên dîn felsefe û huner de hatiye mezinkirin û heta ji bo çalakiya kulmeke desteserkar sifatê çalakiya herî pîroz hatiye bikaranîn. Navê qehremanî û pîrozbûnê li vê çalakiya xesibkar û desteserkar hatiye kirin. Bi vî awayî şerên ku hatin mezinkirin û weke têgihîştina serdest dan pejirandin, ji bo hemû pirsgirêkên civakî jî mîna amûrê çareseriyê hat dîtin. Weke ku bêyî şer rêyên din ên çareseriyê mimkun nînin bi cih werin anîn û eger bi cih werin jî weke ku maqûl neyên dîtin di têgihîştina civakê de bi cih kirine. Encam, amûrên çareseriyê yê herî pîroz şîdet e. Heta ev têgihîştina dîrokî neyê hilweşandin, ne rastiya civakî bi awayekî rastîn tê nirxandin, ne jî lêgerîna li çareseriyên pirsgirêkên civakê bêyî şer mimkun dibe. Îdeolojiyên herî aştiyane jî nekarîn xwe ji şer bikin û ev yek hêza vê zîhniyetê nîşan dide. Dînên mezin ên timî doza aştiyê kirine, Tevgerên çînî û netewî yên hemdem jî bi şêwazê zumreyên şer-îqtidarê meşiyan û ev jî îspateke din a vê rastiyê ye. Ji bo serîderxistina bi zîhniyeta şer-îqtidarê hewce ye gel xwe bigihînin helwesteke demokratîk. Ez bi vê têgînê behsa têgihîştina diran bi diran yan jî bi zimanê fêm dikin em ê bersivê bidin nakim. Pozîsyona demokratîk her çend di hundirê sîstema xwe de şîdetê bihewîne jî ya esas di şerê li dijî zîhniyeta serdest de çandeke hîn dibe ku dikare xwe bi xwe hîn bibe û bi cih bîne. Ez behsa têgihîştinekê dikim ku ji şerê parastin û berxwedanê wêdetir e. Bi vê ez behsa jiyanekê dikim ku di bingehê wê de bi navend-dewletê ve têkiliya wê nîne. Çavên li destê dewletê bi hêsanî dikevin şewka yanî derziya zumreya şer-îqtidarê. Belkî kurtêlekî bidin ew jî ji bo nêçîrê ye. Eger mirov gelan di warê dewletê de rohnî bike, gava yekemîn e li nav zewiyê demokrasiyê hatiye avêtin. Gavên piştre werin avêtin, rêxistinbûneke demokratîk a berfireh û çalakiyên sivîl in. Şerên parastinê yên demokratîk eger di vê çarçoveyê de mecbûrî bikin dikevin rojevê. Şer ku bêyî gavên yekemîn were kirin, weke di dîrokê de mînakên wê gelek hatine dîtin, kes nikare xwe xilas bike ku nebe destik û aletê şerê xesibkar. Yek ji armancên bingehîn ê analîza me di nav dîrokê de pêvajoya pêşketina hebûna demokratîk e. Têkoşîneke demokratîkbûnê ya rast bi têgihîştineke dîrokê ya rast mimkun e. Hebûna civakî ya heta mînaka Sumer me hewl da tarîf bikin. Me gotibû bi hiyerarşî, çîn, bajar û rastiya dewletê ya di zike hev de dikeve rengê karaktereke bi nakok. Ev ji aboriyê heta zîhniyetê bi hemû şaxên xwe civakeke cuda ye. Zumreyeke bi rengê dewletê timî bi şer û şîdetê nîzamê pêş de dibe. Destesirkirina dewlemendiyên hundir û derve weke hunerekî polîtîk hîn bûye. Her wiha zîhniyeta wê ya şer pîroz dike heye û hewl dide bi afirêneriya wêjeyê hemû beşên civakê bide bawerkirin ku ev sîstem ji ezel heta ebed a Xwedê ye. Li dijî vê sîstemê ku beriya zayînê di navbera salên çar hezarî û du hezarî de bi hemû safîtiya xwe meşiya, em dengên dijber û berxwedanan dibînin. Di destpêkê de Meclîsa Bajaran a ji giregiran pêk hatî di helwesteke demokratîk de israr kirine. Li dijî zumreya Rahîb Qral esker ji helwesta xwe ya demokratîk bi hêsayî negeriyane. Sîstemeke nîvdewlet demokrasî têkel demeke dirêj bi hev re meşandine. Di nava pêvajoyê de çi ji derve çi ji hundir gelek kesên ji qebîleyan qutbûyîn an jî hatin qutkirin, di nav jiyana bajêr a dewlemendtir de, di nav rêvebiriyê de weke karmend an weke esker yan jî weke kole hatin xebitandin. Ev pêşketin mêzîna dewlet-demokrasiyê bi zirara meclîsa bajêr xira dike. Bi pêşketina vê pêvajoyê re tasfiye dibin. Pêşketinên bi vî rengî hema hema di pêkhatina gelek dewletên nû de têne dîtin. Têkoşîna hundirîn bi têkçûna hêzên demokratîk bi encam bûye. Tevî vê yekê di hundirê dewletê de mêzîna qebîleyê ti car nayê tasfiyekirin. Wê bi awayên cihêreng hebûna xwe dewam bike. Tevî vê, sîstema civaka dewletdar dikeve bin zordariyeke mezin. Li dijî bi cihbûyiyan tevgera koçberan dest pê dike. Di lîteratura Roma Helen de ji van tevgeran re barbar tê gotin. Ev tevgerên pir behsa wan hatiye kirin gelek girîng e mirov bi diyalektîkeke yekpare li wan binere. Civaka bajêr a bicîhbûyî bi keda koleyan û bi zexta bazirganiya bêmêzîn a ji derve timî dewlemend dibe. Nakokiyê bi xwe diafirîne. Mîna emperyalîzma îro û kategoriya welatên paşve hatine hiştin. Ya bi awayekî barbar êrîş dike ne koçer, bajar e. Heyf û mixabin bi sedema bajar li ser afirandina nîzama têgînên me serdest e, xwe medenî, pêşketî û yên li derveyî xwe jî karîbûye weke hovên barbar û dikin qîreqîr bide nîşan û helwestên xwe rewa bike. Mirov dikare tevgera mezin a koçberan li dijî bajêr bişibîne tevgera demokratîk a netewî di roja me ya îro de diqewime. Ji ber ku forma civaka koçberan qonaxên cûr be cûr ên etnîsîteyê ye, tevgerên afirandinê jî di cewherê xwe de berxwedanên demokratîk û têkoşînên ji bo man û nemanê ne. Ya din divê mirov baş lêkolîn bike ka kî êrîşê dibe ser kê. Dewleta bajêr a xwediyê amûrên hêza mezin a mijokî û zordariyê ji ber ku naçar e timî mezin û belav bibe bi awayekî berçav êrîşker e. Di vê rewşê de jî xweparastin û berxwedan para etnîsîteyê dikeve. Bi maneyeke din mirov dikare li dijî koletiyê weke pêvajoya yekemîn tevgera azadiyê bibîne. Civaka Sumeran belkî ji roja hatî damezrandin û pê ve ji bakur û rojhilat li êrîşên qebîleyên çiyayê yên bi koka xwe Aryen, ji başûr û rojava jî li êrîşên qebîleyên çolê yên Semîtîk bi eslê xwe Amorît, rast hatine. Di vê pêvajoyê de li dora bajaran beden û bircên mezin hatin avakirin. Êrîş û li dijî rawestîna êrîşan bê navber bi sedsalan ajot. Ji vê dualîteya diyalektîk a dîrokî ya herî mezin û yekemîn, şaristaniyên mezin û etnîsîteya xurtbûyî derketin. Ev dualîteya balkêş a hê jî li ser erdên derketî di rastiya Iraqê de dewam dike. Em dibînin beriya zayînê di salên deh hezarî de bi şoreşa di warê cotkariyê de û di civaka wê de bi cîhbûna yekemîn ziman û komên etnîkî reng girtiye. Beriya zayînê ber bi salên çar hezarî ve. Em dibînin etnîsîte qalik digire, çanda xwe ya xweser û zimanê xwe yê cihê nîşan dide. Em dikarin texmîn bikin ku tevgera etnîsîteyê beriya şoreşa bajêr ji bo erdên hê bi bereket, maden û kanên keviran şer dikir. Li quntara çiyayên Zagros-Torosê çanda koma Aryen heye. Li Erebistanê jî ku wê demê hê bi bereket e, çanda koma Semîtîkan heye. Ev her du çand li sînorê çol û çiyê digihîjin hev du û sîstemên têkel pêk tînin. Ji bo vê çanda têkel mirov dikare Sumeran, Îbraniyan û Hîksosan mînak nîşan bide. Ereb û Kurdan weke komên gel ên çanda Semîtîk û Aryen heta roja me ya îro hebûna xwe dewam kirine. Gelek komên din ên çandî ku pişt re hatine di nav van her du komên navendî de heliyane. Li Iraqê îro hê jî hêzên di nav têkilî û nakokiyên Kurd û Ereb de ne. Belkî jî weke serdema yekemîn damezrandina dewletê ya Sumeran hewl didin dewleteke bi çanda her du sîsteman ava bikin. Sumerî, komên Semîtîk ên ji başûr û rojava hatine û komên Aryenî yên ji bakur û rojhilat hatine baş nas dikin. Em hebûna van her du koman di mîtolojî û wêjeyê de li pirî cîhan dibînin. Em yekser jî nebe, Dikarin çanda van koman nas bikin. Heta pêvajoya dagirkirina Babîlê beriya zayînê di salên 330 de ji aliyê Îskenderê Mezin ve şaristaniya bajêr a Sumer di navbera her du koman de belav dibe. Ev pêvajo welê derbas dibe. Mirov dikare bibêje dîrok bi pêşketineke diyalektîkî ya di navbera bicîhbûyan û koçeran de pêk tê. Berhemên têne afirandin ji Okyanûsa Atlasê heta Okyanûsa Mezin, ji Çola Mezin heta keviyên Sîbîryayê pêl bi pêl belav dibin. Şaristaniya bajêr çendîn ber bi derve diçe, ew çend jî civaka koçer li hundir vedigere. Ji lewra nêzîkbûna li dîrokê ya bicîhbûyên bajêr derbarê koçeran de pir kêmasiyên wê hene. Ji ber ku koçer piçûk dîtine. Di pêvajoya şaristaniya bicîhbûyî de dewlet çiqas pêş de diçe, helwesta demokratîk jî ew çend xurt dibe. Em ê di beşên pêş de jî bi berfirehî li ser rawestin lê pir girîng e têkiliya di navbera dewlet û demokrasiyê de rast were fêmkirin. Demokrasî nebûye dewlet, şêwazekî rêvebirinê ye, gel xwe bi xwe dimeşîne û li dijî dewletbûnê ye. Bi dewletê re têkildar e. Lê bi vê têkiliyê nahêle nikare xwe înkar bike. Yek ji pirsgirêka nazik a siyasî destnîşankirina sînorê di navbera dewlet û demokrasiyê de ye. Hewceye mirov nuqteya navberê ya dewlet lê demokrasiyê û demokrasî jî dewletê red nake baş rave bike. Ji herduyan yek a din înkar bike şer e. Ji lewra gelek têgihîştinên hemdem ên demokrasiyê weke dûvik û perdeya dewletê dibînin, nirxandineke şaş dikin û li pey belovacîkirinê ne. Wê çaxê eger pirs were kirin ka demokrasî li ku ye, bersiv ev e, Etnîsîte ji bo taybetiyên xwe yên komîn li dijî dewletê û şaristaniyê biparêze li ber xwe daye. Demokrasî di vê berxwedan û helwestê de ye. Ji ber ku sosyolog di nav çanda bajêr de hezar carî pijiyane nekarîbûne vê rastiyê tesbît bikin. Ji texmînan wêdetir, zanyar xwediyê bûrjwaziya hemdem in, mîna girêdana bi pirtûka pîroz bi nirxên bajêr ve girêdayî ne. Şêwazê hebûnê yê etnîsîteyê eger wenda nekiribe em dikarin weke nîvdemokrasiyê bi nav bikin. Pêwîst e em sifetê seretayî jî li vê rastiyê zêde bikin. Etnîsîte demokrasiya seretayî ye. Di hundir de girêdana bi nirxên komîn li derve jî berxwedana li dijî dewletên tehekumkar li ser komên gel têkiliyên azad wekhev û demokratîk ferz dike. Eger ev karaktera têkiliyan nebe tim maneya berxwedanê namîne. Wexta li Rojhilata Navîn demokratîkbûyîn tê binavkirin şaşiyeke mezin tê kirin. Weke ku etnîsîte li pêşiya demokrasiyê asteng be. Demokrasiya Rojava ya xwe dispêre ferd bi serê xwe tenê nikare tarîfê diyar bike. Te demokrasî ha spartiye dewletê ha te spartiye ferd şaşiyeke mezin e. Di civakê de kom û ferdên azad erkekî demokrasiya piranîparêz û pluralîst e. Têgihîştina kom û ferdên dişibin hevdu ji bo demokrasiyê ne hewce ye ne jî misoger e. Di demokrasiyê de cudahî têne parastin û bi wan rê li ber xwegîhandinên nû vedibe. Ev cihêwazî û taybetiyeke bingehîn a demokrasiyê ye. Eger demokrasî bi rastî bi cî were anîn, mirov dikare etnîsîteyê weke cihêwaziyeke demokrasiyê binirxîne. Rêveberiya dewletê eger li ser hîmê pîvanên xwe bi pey nêçîra dengan bikeve û vê yekê weke pêşbaziyeke demokrasiyê bizanibe, Sîstema derkeve holê demogojî ye. Pir girîng e dewlemendiya etnîkî weke şans û derfetên demokrasiyê werin dîtin. Ev yekê ji ferdê azad zêdetir xizmetê ji demokrasiyê re bike. Gelan çanda berxwedanê ya hezarsalan dawerivandine hundirên xwe û niha karê siyasetvanên demokratîk e ji bo îro vê çandê bigihînin pîvanên demokrasiya hemdem. Ya şaş ew e ku potansiyela demokrasiya civaka Rojhilata Navîn asteng were dîtin. Ji ber ku hêza şer îqtidarê di nava dewletê de hêza sereke ye, di destpêkê de xwe weke qiralxwedê û împarator berçav dike. Ev hêz her ku mezin dibe, demos yanî gel giraniya xwe winda dike. Di civaka Sumeran de Sargonê bi koka xwe Amorît weke împaratorê yekemîn di nav rûpelên dîrokê de cihê xwe digire. Bi kêfxweşî û çavbirçîtiyeke mezin hukmê xwe heta hundirê qadên çiyayî dide meşandin. Di bêdengiya mirinê de weke sembola hewcebûnê ye. Ev pêvajoya ku beriya zayînê di salên 1350 de dest pê kir, rê li ber hemû împaratoriyên ku pişt re werin vekir. Her a nû sînorên a berê berfirehtir kirin. Eger Gilgameş destpêka qiralan e, Sargon jî bavê împaratoran e. Eger wisa be, em dikarin her helwesta li dijî vê pêvajoyê dijberê nîzama komîn weke destketiyên demokratîk binirxînin. Komên etnîk li dijî hemû zehmetiyan xwe li nexweşî, birçîbûn û êrîşan ragirtine, karîbûne li çolan, çiyan, kûrahiya daristanan bijîn û ev serketin li ser navê mirovatiyê destketiyên mezin ên demokrasiyê ne. Eger ev berxwedan nebûya, kê dikarîbû dewlemendiya çandê û piranîparêzî li ser piyan bigirta? Eger ev peykerên hezarsalan ên berxwedanê nebûna, wê hunerê gelan çawa bihata afirandin? Me yê çawa karîbûya bi hezaran amûrên hilberandinê, saziyên civakî, şeref, daxwaza azadiyê û piştgiriya mirov bi hevdu re pêk baniya? Wexta em ji xanedaniya Aqadan derbasî xanedaniyên bi koka xwe Babîl û Asûran dibin, hêza împaratoriyê hê jî zêde dibe. Her împaratoriya tê weke bixwaze rekorê bişkîne asta stûtewandinê bilindtir dike. Bi şeref û serbilindî qala beden û bircên ji serê mirovan ava kirine dikin. Li dijî van hemû seferên îmha û kuştinê, em kêlî û dema komên gelan li çiya, çol û kûrahiya daristanan derbas kirine li ser navê dîroka demokrasiyê nenivîsînin, em ê li ser navê kê binivîsînin? Yan jî em hîç behs nekin û tune bihesibînin? Dîrok bi vî rengî dikare manîdar bibe. Eger manîdar jî bibe, wê bikaribe ji zordarî û desteserkariyê zêdetir tiştek bibe. Eger em bala xwe bidinê û fêm bikin berxwedana eşîrekê çiqasî bûye mijara destanekê, em ê nirxên koçer û etnîsîteyê yên demokratîk baştir fêm bikin. Li gorî ferdê dil xwe de azad ê ku kapîtalîzmê nava wî pûş kiriye, eger însanê etnîsîteyê rast were nirxandin, wê qat bi qat karibe hêza demokrasiyê pêk bîne. Potansiyela demokratîk a rastîn a civakên rojhilat e. Civaka Rojava ya ku heta dawiyê çanda şer îktidarê daweriviye navê, potansiyela wê ya demokratîk pir bi sînor e. Demokrasiya heyî bi hezar şert û bendî ve hatiye girêdan û demokrasiyeke ku dewleta bi giranî çîna bûrjûwaziyê dinixumîne. Bi sedema şêwazên jiyanê û teoriyên lihevçêkirî yên dibin sedem em civakên xwe biçûk bibînin, em potansiyela demokrasiyê ya her mirovê ji gelên xwe nikarin bibînin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.